Belê gelê hevala car dibe û hemiya silav û rêz. Hûn xwe jî dizanin hêdî hêdî piştî heyvet biharê hatiye vê herême hemiyê gelek seyran get xweş û berkeftî em li gel xalid xwe em li gel hevalê xwe diborinin em li gundê Elkîkê bûn bi navekî di Qamişlim. Em hatine zozanê to zozanê warê kurê vê gavê jî rêspiyekê gundê mamê min yê can û ciwan. Ev texmînî sê sal bû baba an em hatine vêrê me röportaj kirî. E sê sala berî hebû em hatine vêrê röportaja min ya ewil ya Kurdî bû gel mamê Muzaffer Özbek me kiribû. Em ê pisyara bikin ka mamê Muzaffer rewşa wî çawa ye ew diçe teqê gund de bo me çi bêjît. Mam ser tu çawa yî rewşa te çawa ye? Elhamdülillah Allah rewşa me baş e. Şükür. Selametin elhamdülillah. Eve zozana me sala 1953 baba me hatiye vêrî. Belê. Emrê min jî hingê ye. Maşallah. Eve çend sal e piştî 80 wê ve êdî me zonayê têlay. Pazê me tê te vêrî, bêyên me tên vêrî. Pazê xwe doşînî warê têne gund. Û texmînî bêje hey gunî ve em mîn vêrî. Maşallah. Hindî ku taqeta me jî hebît em dest ji berda nahêlin. İnşallah. Xudî Teala can saxkî bide demê me her ên. İnşallah. Gel xwarzayê çûbî heve camê eve nihe ti xarîtayê askerî wa da jî dibêjin Cemîl Axayê ailesi. Maşallah. Nihe jî qeyda dewa ye.